Rêbera opozisyonu çalakvan demokrasiya Venezuelayî Maria Corina Machadoyê Xelata Nobelê Aştiyê bi dest xist. Kêliyek beriya niha Komîteya Nobela Norwêjê ragihan ku Xelata Nobelê Aştiyê ji bo rêbera opozisyonu çalakvan demokrasiya Venezuelayî 58 salî Maria Corina Machadoyê wergirtiye. Serokê Komîteya Nobel ya Norwêjê li Oslo Jürgen Wattne got Machadoyê ji ber karê wê yê bêwestiyan ji bo pêşxistina mafên demokratîkên gelê Venezuela û tekoşîna wê ye ji bo destxistina guhertineke dadperwerane ya Aştiyê ji dîktatoriyetê ber bi demokrasiyê ve hatiye xelatkirin. The Norwegian Nobel Committee has decided Komîteya Nobelê ya Norwêjê biryar da ku Xelata Nobelê ya Aştiyê ya sala 2025 bide Maria Corina Machadoyê. She is receiving the Nobel Peace Prize. Ew Xelata Nobelê ya Aştiyê ji ber karê xwe yê bêwestan ji bo pêşxistina mafê demokratîkên gelê Venezuelayê û têkoşîna xwe ji bo gihîştina ve guhertineke dadperwerane û aştiyane ji dîktatoriyê ber bi demokrasiyê ve werdigire.